Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji Allahê re bin ku Rebbê alemê ya salat û selamê Xweda li ser pêxemberê me bin seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirên wî xebatkar bê û li ser çiqayê ku li pey rê çawan bimeşin heya roja qiyametê. 22 meha mijdarê ji sala 2016 roja sêşembê li gundê Qerepêçê Piştî nimêja eşyayê em vê dersa he dixwînin ji sûretê Taha ayeta 38 hetanî 51 înşallah em ê bixwînin. Belê. Hevalê me ku vê kêlî kir bira madena feqe rehmî û feqe muslim û feqe furqan. Bismillahirrahmanirrahim. Hê jî dewama Hezretî mesela Hezretî Musa di suretê Taha da Xwedê Teala qisseta Hezretî Musa ji me re dibêje. Gotibû Xwedê Teala ji pêxemberê me re gotibû çi? Wa hel etake hedîsu Musa. Ma mesela Musa tu pê hesiyayî ma haya te jê heye? Yanî haya te jê nîne vazê ji te re bêjim. Mesela Hezretî Musa di Qur'anê de ji hemî mesela ya ku pirtir derbas dibe behsa Hezretî Musa ye. Yanî weke ku Xwe Teala di Qur'anê de mesela Hezretî Musa gelek cara tekrar tekrar dike û dûvdirêj gotiye a ti pêxemberê dinê wilo dûvdirêj negotiye. Xwedê Teala qenciyeke xwe ya ku li Hezretî Musa kiribû wan ni'metê ku lê kirina behs dike. Xwedê Teala gotibû çi weleqed menenna aleyke merreten uxra. Goya Musa qenciyeke dinê me careke dinê jî me qenciyek li te kiribû. Yanî ji xênî vê qenciya ku ana me te kiriye pêxember û min bi te re tekellum kiriya û tiştê ku te ji min xwestin min daye te, ji xeynî wê hê berê jî min qenciyek, min minnetek min li te kiribû. Ew çi bû? Iz ewheyna îla ummîke wextê ku me îlham me ji diya te re şiyand, me wehî ji diya te re şiyand, ma yûha, ew wehya ku me şiyandibû derheqê te de. Fîrewn zarwê Benûsraîlî, zarokê wa ê law ê kurik dikuştin û qîzê wan jî sax dihişt. Yanî dest neda wan. Hema kî zarokê zarokê Benûsraîlî ya ê kur çêbûbana hemen wî dikuşt di eynî rojê de. Lê ya Hezretî Mûsa Xwedê Teala wî muhafaze kir ji diya wî re avête ser dilê wê, avête ser qelbê wê ku zaroka xwe têxe wek sebetekê, wek savîkekê, senduqekê de, zaroka xwe têxe wê senduqê, wê sebetê de û bavêje çem. Berî nava çem bide, ew ê herê ber kêleka çem bi vî hawayê em ê wî xilas bikin, wê meselê dibêje. Ez ewheyne îla ummîke me wehî ji diya te re me şiyandibû ma yûha ew tiştê ku derheqê te de me wehî şiyandibû me gotibû çi jê re? Eniqzifîhî fittabûtî me gotibû lawkê xwe kurkê xwe bavêje sendûqekê de. Û peyra feqzifîhî fil yemmî bavêje çem de, çemê Nîlê. Fel yulqîhil yemmu bissahil çem wê wî bavêje kêlekê. Ê werê ber tehêla çem ye'xuzhu aduwwun lî we aduwwun lehu neyarê min û neyarê wî. Ew ê got ji min re jî neyar e û ji wî re jî neyar e. Wê neyarê min û neyarê wî wê wê ji xwe re bigirî. Wilo bû jî. Diya Hezretî Mûsa lawikê xwe hê yek rojî wextê ku çawa çêbû bi dest xwe re kurkê xwe kira sebetekê de, sendûqekê de û avête nava çem. Avête ber çem. Çem hat, li ber çem herikî hat, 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 hat heta ku çem jî di nav saraya Firewn de, di ber koşka Firewn de çem di wir e diherikî. Firewn û pîreka xwe li wa dirabûn yan eskerê wî, nobetçiyê wî li wê dirê bûn, bi çav pê ketin. Sendoq dîtin, sendoq girtin mêzan got di nava sendoqê de lawikek heye, zarokek heye. Kurikek heye. Ê Firewn jî zarokê wî çênedibûn. Zarokê Firewn tune bûn. Firewn serê ewil kar kir ku wî bikuje. Ya got ev zarok got belkî zarokê Benî Îsraîliya bê, ez ê wî jî bikujim. Îca pîreka wî Asya got nekuja. Got bila ji me re bibê roniya çava em ê keyfa xwe pê bênin. Zarokê me ji xwe tune in. Bila em ê ji xwe re bikine zarok. Bila em ê ji xwe re xwedî bikin. Axir Firewn qebûl kir, Hezretî Mûsa anîne cem xwe. û xwedî kirin li ba xwe bûne guhdarî wî. Îdî mesela wî wê ji me re bêje, Wa elqeytu aleyke mehebbeten minnî, ya Mûsa, ji teref xwe ve min mehebbetek, hejêkirinek min avêtibû li ser te. Yanî hema kî bi çav te ketana keyfa wî ji te re dihat. Ev jî qenciyek bû. Mesela me qencî li te kir, me wisa avête dilê diya te de, qelbê diya te got, Diya te te têxê sabatekê, savîkekê de û te bavêjê nav çem, ji bo ku tu ji kuştinê xilas bibê. Û pey ra piştî ku Fîrewn wan tizatim kirin jî li ser çem, di nava çem de te dîtin jî, dîsa zirarek nedane te. Wilo hejêkirinek me avêtibû li ser te, hema kî bi çav te ketana, keyfa wî ji te re dihat. Ev jî qinciyeke mel te bû. Welî tusnaa ala eynî. Û tê di bin kontrola min de tê werê terbiyekirin. Welî tusnaa ala eynî yanî di bin kontrola min de bi di bin kontrola min de û em ê terbiya te bikin, em ê te muhafaza bikin. De êdî wextê ku Fîrewn ev zarok Mûsa girtin anîne saraya xwe, hê zarokê yek rojî ye, şîr jê re lazim e. Ê rabû got ka Dayikne şîra me jê re bigirin, bila hinek pîrek, pîrekê bajêr werin şîr bidinê da. Hama dibê kî pîrek anîn, Hezretî Mûsa şîrê wan nedixwar. Hedana wî nedan. Qîma xwe bi şîrê ti pîrekê neanî. Diya Hezretî Mûsa jî ji qîza xwe re yanî ji xwişka Mûsa re got, got ka here bila çavê te lê bê ka dirûma wî, mesela wî, halê wî çawa ye. Îstemşî uxtuka. Xweha te dimeşiya. Yanî taqîba te dikir. Li pey te hat. Feteqûlu xweha te digot, Hel edullukum ji malbata Fîrewn re got, ma ez nîşanî we bikim ala men yekfuluhu yê hineke ku wê wî xwedî bikin, kefîltiyê lê bikin. Got ma ez pîrekekê şanî we bikim. Got ew pîrek wî xwedî bike û şîr bidiyê da. Pîrekeke wisa ye hemî zarok şîrê wê qebûl dikin. Negot diya wî ya. Nikare eşkere bike. Ê rabû got bilanê got ka nîşanî me bika. Anî diya Hezretî Mûsa hat çawa zarok bi çav diya xwe ket hedinî sekinî û şîrê wê mişt. Şîr vexwar. Îdî malbata Fîrewn, pîreka Fîrewn Asya ji diya Mûsa re got, nizanî got diya wî ya. Ê got dê îdî vaya ev zarok şîrê ti pîrekê qebûl nake bila yê te tenê qebûl dike ti jî naxwe li vir ba neçe malê her tim li vê dirê ba û em ê heqê te bidine te û li vê dirê tê vî zarokî ji me re bi heq tê şîr bidê. Diya Mûsa got na wala got nikarim li vir bimênim got îşê min û karê min jî heye gere li ber mala xwe bim. Ê got dena xwe zarok bi xwe re biba. Zarok carê bi xwe re bibe malê tê şîr bidî de û car carna bêna nîşanî me bika. Rabû qebûl kirin bi wî hawayî. Feraca'nake île ummike ya Mûsa hê tu zarok bûyî me dîsa me tu li diya te vegerandî. Me bi hawayekî me tu li diya te vegerandî. Key teqerre eynuha ji bo ku Çavê wê keyfxweş bibe bi leqayê hatina te, bi dîtina te re çavê wê keyfxweş bibe, wela tehzene û ji bo yê ku diya te xemgîn nebe, mehzûn nebe, kul û derd û hisret li ser te nekişêne. Eva ew qenciyek bû. Yanî Xwedê Teala demê dinê çawa dike hikmeta Xwedê çiqa xerîb a. Neyarê Fîrewn di mala Fîrewn de xwedî dike. Hezretî Mûsa wê bibe pêxember û di mala wî Firewnî de û Firewnê ku neyarê wî ye. Bi destê wî Firewnî neyarê wî xwedî dike. Yanî gava Xwedê Teala bixwaze Firewn gelek zarokê bi milyona bi hezara zarwê Benî Îsraîliya ê lawîn ê kur gelek zarwê wan kuştin û qîzê wan jî pîrekê wan jî sax dihişt û bi koletê wan ji xwe re dişixulan. Yanî gava Xwedê Teala bixwaze qedera bi tiştekî bêne yanî kes nikare jê re bê mane. Xwedê Teala xwestibû ku wê Mûsa bibe pêxember û wê bi Firewn re mucadelê bike û wê Firewn li ser destê wî herê hilakê. Ew Firewn wî bi destê xwe neyarê xwe xwedî kir. Tiştekî xerîb e, hikmeteke xerîb tê de heye. Ev qenciyek. Qenciyeke din ê jî piştî ku Mûsa, Hezretî Mûsa di mala Fîrewn de, di saraya Fîrewn de mezin bû, wek bû xortekî dora 14 15 salî wan e. Rojekê di kêlîkeke wisa xefletê de ku haya kesî jê nîne, derdikeve nava bajêr, di mêzênê yekî Qibtî ji eşîra Fîrewn û yekî Îsraîlî ji eşîra Mûsa şer dikin. Evê Îsraîlî hewara xwe gihande Mûsa got were evê Qibtî ser arî yanî arî me bike. Hezretî Mûsa hat wan jev veqetan û şeqamek lê xist. Şeqamek li biyê Qibtî ê eşîra Fîrewn xist û pê re pê mir. Pê hesiyan malbata Fîrewn pê hesiyan got Mûsa yekî ji wan kuştiye kar kirin got wî jî bikujin. Êdî Hezretî Mûsa ji bajarê Misirê baz da, reviya û çû bajarê Medyen cem malbata Hezretî Hezretî Şueyb. Êdî Xwe Teala behsa vê meseleyê jî dike. Te yek ji wan jî kuştî û me te xilas kirî. Wa qetelte nefsen, te şexsek ji wana kuşt ê Qibtî. Yanî ne got te bi niyeta kuştinê lê kir. Bê hemdî te hate kuştin. Fenecceynak minel xemmî me tu ji wî kul û derdî, wî kul û derdê ku wê eskerê Fîrewn te zetim kin û wê te bikujin, me tu ji wî derdî xilas kirî, we fetennake fitûnen û me tu xilas kirî bi xilasiyekê û me tu ji xwe re neqandî. Yanî me tu îmtîhane kirî. Ev îmtîhane çi ye? Ixtabernake bil-îqa'i fî xeyrî zalike we xelesnake minhu. Me tu bi gelek derd û bela îmtîhane kir lê belê her carê me tu rizgar kir. We fetennake fitûnen me me gelek îmtîhana weke tu bêjê me tu di gelek belaya de û gelek îmtîhana û gelek sinava de me tu derbas kirî û her carê Me tu ji wê belayê ji wê mosîbetê me tu xilas kirî. Mosîbeta bela got diya te te avête çem. Ê bi selametî tu di çem de tiştek te nehat, tu xilas bûyî, tu nexeniqî di nav ava çem de û tu hat ketî saraya Firewn de. Li wê dirê jî di nav destê Firewn de jî tiştek te nehat. Û me di dîsa tu ji diya xwe dûr ketibûyî me me te anî ber destê diya te. Te yek ji wan a kuşt me tu ji wa xilas kirî me nehişt zirarekê bidine te. Felebîste teyra felebîste sînîna fî ehlî Medyen çend salekê qederê deh sala tu li bajarê Medyen di nav ehlê Medyenê de bajarê Hezretî Şueyb tu li wir sekinî li wê dirê Deh sala şivantiya Hezretî Şueyb kir û Hezretî Şueyb jî qîzeke xwe dayê da. Sima peyre ci'te ala qederin û tu rawî vegeriyayî. Tu ji vî bajarê Medyen tu dîsa vegeriyayî hatî bajarê xwe yî Misrê. Ew jî di bin pîlan û proja Xwedê de. Yanî haya Xwedê jê hebû. Ne ku heme wilo ji ber xwe ve tu hatî. Ew jî di bin qeder û pîlan û proja Xwedê de bû. Ya Mûsa! Tu hatî di bin qedera Xwedê de, Wastana'tuke li nefsî, min tu ji xwe re neqandî bi pêxembertî, yanî min tu kirî pêxember. Wastana'tuke li nefsî, min tu ji xwe re neqandî, yanî. Me tu kirî pêxember. Îzheb ente we exûke tu û birayê xwe Harûn, tu û birayê xwe Hezretî Harûn herin, herne cem însana bi ayatî bi van mucîzeyê ku min dane we. Lê Xwe Teala neh mucîze dabûne Hezretî Mûsa. Tevlî van mucîzeya, tevlî van ayeta herin nav însana û wan dawetê îbadetê bal Xwedê we bikin. We la teniya fî zikrî û di bîranîna min de, di zikrê min de sistayiyê nekin. Yanî her tim min bêne bîra xwe. Îzheb ente we axûke bi ayatî. Tu û birayê xwe tevlî ayetê min herin û di zikrê min de, di bîranîna min de, di îbadetê min de sistayiyê nekin. Îzheba îla Fîrewna, her du jî, tu û birayê xwe, her du herine cem Fîrewn, çima? Înnehu taga, lewra wî Firewnî zehf ji hed derbas kiriye, yanî zêde zulm û teadayî kiriya, zêde di kufrê de çûya. Se dawa Xudatiyê dike û zehf zulm û teadayî li Benû Îsraîliya kiriya. Feqûla lehu, her du jî ji Fîrewn re bêjin, qewlen leyyinen, gotineke nerm, gotineke xweşik jê re bêjin. Wilo ne gotineke sert, gotine wilo giran. Wilo bi gotine nerm, xweş jê re bêjin ku ji vê zulma xwe vegerê. Le'ellehu yetezekker. Hêvî heye ku Fîrewn ji xwe re îbret bistênê, ew yexşa û ji Xwedê bitirsê. Mezina Xwe Teala ji pêxemberê xwe re dibêje ku hene cem Fîrewn. Wî Firewnê ku taxa yanî ji hed derbas kiriya. Di zulmê de aşirî çûya. Di kufra xwe de zêde zêde çûye jî Xwe Teala dibê feqûla lehu qewlen leyyinen dibê gotineke nerm jê re bêjin. Bi nermayî pê re xeber bidin. Ne bi gotinê giran ê tehl ê nexweş jê re nebêjin. Gotinê nerma jê re bêjin. Di hêvî heye ji xwe re îbret bistênê û bitirsê ji Xwedê. Qala her dua got Hezretî Mûsa û Hezretî Harûn her dua jî gotin Rabbena ey Rabbê ma innena nexafu muheqeq em ditirsin en yefruta aleyna ku zêde bi ser me de were yanî me ceza bike ew en yetga yan jî zulmê Zulmê li me bike, quretiyê bike. Em wilo ditirsin. Malûm e Hezretî Mûsa ji bo ku di saraya Firewn de mezin bûbû, exlaqê Firewn zanibû. Yanî bêhna wî teng e, yekî zalim e, qelbê wî sert e, merhemet û şefqet pê re nîne. Got, Ya Rabbî, got em ditirsin, em ê herin jê re wî dawet bikin, hê got me mucîzeyê xwe nîşanî wî nekirî, hate dêt firset neda me. Û hicûmî ser me kir, bela xwe li me xist, ceza da me, wê firseta ku em mucîze nîşanî wî bikin, belkî wê firsetê nedê me. Qala, Xwedê Teala got, ji wan re got, La texafa, netirsin, her du jî. Innenî me'ekuma, ez î bi we re me. Muheqeq ez bi we re me, ez ê alîkariya we bikim. Esme'u we ara. Tiştê ku Fîrewn bêjê ez dibihîzim û ara û tiştê ku bike ez dibînim. Yanî ez her tiştî dibihîzim û ez dibînim. Yanî heya min ji we heye, Fîrewn nikarê tadayikê, nikarê zulmekê li we bike. Bila heya we jê hebe, bi rehetî hûn karin herin bila dilê we yê rehet bê. Fe'tiyahu herine cem Fîrewn, feqûla jê re bibêjin, Inna resûla Rabbike. Em her du jî pêxemberê Rabbê te ne. Em resûl in, ji cem Rabbê te em hatine. Em resûlê Rabbê te ne. Zina ji Fîrewn re dibêjin çi? Dibê em resûlê Rabbê te ne. Yanî ey Fîrewn, tu ne Xuda yî, Rabbê te jî heye. Yanî ew Allah Rabbê te ye, tu ne Rabbî, tu ne Xuda yî. Em pêxemberê Rabbê te ne. Fe arsil me'ana benî Îsraîl, Benî Îsraîliya bi me re bişêne. Malûm e Fîrewn Îsraîlî kiribûne bin koletiya xwe de. Xizmeta xwe û îş û karê xwe wan dikir û zilm û tadayî li wan dikir. Welatê Îsraîl, welatê Benûsraîlî ya welatê Şamê bû, welatê Qudsê bû. Welatê Qudsê bû. Evî Fîrewnî jî wan li Misrê hebs kiribû û wan ji xwe re kiribû kole û tehde û zulmî li wan dikir. Hezretî Mûsa û Hezretî Harûn ji Fîrewn re gotin çi? Got, Ewil fearsîl me'ena benî Îsraîl. Got, Benî Îsraîlîya serbest berda, wan bi me re bişêne we la tu'ezzîbhum û ezab û îşkence li wan neke. Avan piramîd hene. Avan piramîdê te dît li li Misrê pîramîd hene. Aweke çiyan e. Wilo meşhûr in tarîxî eser nin. Ha Fîrewn awan piramîda hemî bi van Benûsraîliya da çêkirin. Yanî wilo ne bi rehetî çêbûye. Bi zulmê, bi îşkencê, bi tehdê wan bi sala xebitandiye, îş û sinet bi wa daye kirin û ev hemî îşê xwe yî bajêr bi wa dida kirin. Êdî Hezretî Mûsa û Hezretî Harûn hatine cem Fîrewn got zarwê Îsraîlî serbest bihêne, wan bi me re bişêne û wela tuezzîbhum û ezab neda wan. Qed cî'nake bî ayetin mîn rabbîka û ji teref Rabbê te ve me hinek mucîze jî me anîne ji te re. Yanî ji bo ku tu pêxembertiya me bawer bikî me hinek mucîze jî me ji te re anîne. Qed cî'nake bî ayetin mîn rabbîka ji cem Rabbê te me hinek mucîze jî me anîne. Yek ji wan mucîza çi bû? Ku palê xwe tavêt dibû marek. Destê xwe dikire bin çengê xwe derdixist. Şoq didane wilo. Wesselamu ala men ittebe'el huda. Ê ku bibe tabi'ê hîdayetê, selama Xwedê li ser wî ye. Hezretî Mûsa û Hezretî Harûn ji Fîrewn re dibêjin, dibê Wesselamu ala men ittebe'el huda, selam li ser wî kesê ku bibe tabi'ê hîdayeta Xuda, li pey riya Xwedê herê. Yanî wê ji ezabê Xuda ew ê selîm bimênê, wê bi selametî bimênê. Mana wê çi ya? Yanî ey Mûsa! Heger tu li pey riya Xwedê werê tu îmanê bênê, tê di selametiyê de bê. Tê ji ezab xilas bibê. Lê ziddê wê, yanî heger tu îmanê newênê, tu li pey hîdayetê newê, ew ê êdî bela wê bi ser te de werin, wê ezab bi ser te de werê û tê herê hilakê. Hemû. Mana wê ev e yanî di binî de vê mesajê tinê da. Mesela rasterast nabê tê çê hilakê. Heyê xwe teala ji ji wan re gotibû gotin wilo nerm jê re bêjin. Go selamet li ser ê go bê tabeyî hîdayetê. Heger hûn bibine tabeyî hîdayetê tê selametiyê bibînê. Mana wê çi ye? Tu nebê tabeyî hîdayetê selametî ji te re tune ye. Înna muheqeq me Em qed ûhiye îleyna. Hezretî Mûsa û Hezretî Harûn dibêjin wehî ji me re hatiye. Xwedê Teala ji me re wehî şiyandiye gotiye çi? Ennel ezabe ala men kezebe we tewella. Ezab li ser kê ye? Ê go me li darawa bi qelbêne bê tu ne pêxember î, înkara pêxembertiya me bike, tekzîbê bike û we tewella û berê xwe ji îmanê vegerêne. A ezab li ser wî kesî ye. Ennel ezabe ala men kezebe we tewella. Kî înkara va gotinê me bike, va vê wehya ku em tênin, vê pêxembertiya ku me aniya, wê li dara wê biqelibêne, bê wela vir re qebûl nakim û berê xwe ji riya ku Xwedê gotiye berê xwe ji wê bizîvirênê, ezab li ser wî ye. Qala Fîrewn ji wan re got, Femen rabbukuma ya Mûsa? Got, Ey Mûsa, Rabbê we her dua kî ye? Xwediyê we, Xwedayê we, Rabbê we kî ye? Yanî weke ku bêjê ma ne Rabbê we ez im. Yanî ji min pê ve qey hûn Rabb nedî hûn qebûl dikin. Qala, Hezretî Mûsa got, Rabbuna lezî a'ta kulle şey'in xelqehu. Rabbê me ew ê ku her tiştî xuliqandiye. Xulqiyeta wî bê ça ya, bê bi çi hawayî ya, Xwedê Teala wî xuliqandiya û sima pey re heda û wî hîdayet kiriya. Her yekî wezîfa wî bê ji bo çi hatî xuliqkirin, wezîfa wî nîşanî wî kiriya. Ha Rabbê me ew e. Ev der muhîm e. Qala, Hezretî Mûsa got, Rabbuna Rabbê me ellezî a'ta kulle şeyin xelqehu her tiştî xulqiyeta wî dayê de û sima pey re heda wî hîdayet kiriye. Yanî bê ji bo wî çi wezîfa wî çi ye, wezîfa wî pê daye elmandin. Pê daye kirin. Mesela Xwe Teala di kaînatê de heme bê çi xuliqandibê. Mesela ev çîçek Xwe Teala evî geyayî çê kiriye ji bo çi? Ji bo ku bibe çîçekek û bêhnê bide bi xweşikatiya xwe, bi şekl û şemalê xwe û bi bêhna xwe, bi bêhna xwe ya xweş ji însanan re wezîfê bike. Bi vê çîçekê ve bacan, sêv, porteqal çêdibin? Ev ne wezîfa wê ye. Dara bîberê bi xwe ve kundira çêdike, lemka bîberê. Dara gwîzê bi xwe ve kundira çêdike, lemê kundira bi xwe ve petîxa yan mûza bi xwe re çêdike. Dara sêvê, dara tuwê, mirîşk, te yê hêkaya mirîşk weke bizinê şîr çêdike. Bizin a şîra weke hê weke mirîşka hêkê çêdike. Na, her yekî bê wezîfa wî çi ye? Rebbê min wî xuliqandiye û riya wî wezîfa wî jî nîşanî wî kiriye. Aha Rebbê min ew e. De êdî mêzena ê zanê Firewn nikanê va tişta bike. Firewn nikanê vî tiştî bike. Firewn nikanê giyakekî şîn bike. Firewn nikanê tovekî şîn bike, lipek baran, tilopek baran bişênê. Nikarê va wezîfê ku Hezretî Mûsa dibêje wela Xwedayê min va wezîfa dike, va îşa dike, kaînat û tiştê di kaînatê de xuliqandiye û wezîfa wî jî pê daye nîşandan. Mûsa wextê ku vî tiştî got Hezretî Hezretî Mûsa wextê ku ev ya ji Firewn re got Firewn sekinî. Nikarê cewabê bidê. Rabû êdî mesele quliband. Qala jê re got, Fema balul qurunil ula. Mesela van miletê berê çawa ye? Qewmê Nûh, qewmê Hûd, qewmê Lût, qewmê Salih. Yanî ey Mûsa weke tu ji me re dibêjî win ji riya Xwedê derketîne û win kafir bûne û win îbadet ji xeyrî Allah re dikin. Ê pane vaya Va qewmê berê jî wiha dikirin, ka halê we bû çi? Ka mesela wa bêje. Îdî qala Hezretî Mûsa got, Îlmuha inda Rabbî fî kîtabin. Îlmê wa li cem Rabbê min e. Di kitêbê de qeyd kiriye. La yezillu Rabbî we la yensa. Rabbê min ne ji bîr dike û ne winda dike. Yanî weke ku bê niha tu behsa wan neke, ji xwe bê çi bê, mesela wa derbas bûye çûye. Qale ilmuha inda Rabbî, ilmê wa li cem Rabbê min e, fî kîtabin la yezillu Rabbî we la yensa. Weke ku bê awana çûne derbas bûne, tu li xwe mêzêne. Weke meselê ne qulbêne. Ev siwala wê jî siwaleke ji weke siyas weke ji fiîla ve bû. Deqena teqwiyekê bide qewmê xwe sên. Erê, yanî deqena bêje wela awana jî li ser riya kufrê bûn, êdî qewmê wî rabê arî wî bikê hucûmî ser Hezretî Mûsa bikin û bela xwe lêxin. Êdî Hezretî Mûsa got niha dev ji bê berda. Got halê wana derbas bûye, ilmê wan li cem Rebbê min a, debê çi hatibê serê wa, mesela wa derbas bûye, îş tu li xwe mêzêna. Li ba Rebbê min ne winda dibe û ne tê jibîrkirin, qeyd kiriye. Yanî bê wana çi kiribin wê gihêne cezayê xwe. Înşallah tu xwe rast bike. Ka Kurdiya wê jî binim. Sî û çend? 38 sî. Dema ku tu ji dayika xwe bûyî, me îlham da dayika te ya ku me dayê yanî îlhama ku me dayê me dayê da. Mûsa bi xwe Mûsa bixe sindoqê. Piştre bavêje deryayê yanî çemê Nîlê ku Nîl jî wî bavêje kevîka keviya xwe, keviya çem, vêce neyarê min û neyarê wî, wî bigire. Min ji cem xwe hezkirineke avête ser te, da ku ji te hez bikin û da ku tu di bin çavdêriya min de perwerde bibî. Yanî wisa hejêkirineke wilo me avête ser te, heme kî bi çav te diket, keyfa wî ji te re dihat û tu di bin kontrola me de tê were terbiyekirin. Dema ku xwişka te li pey te dihat û ji mala Fîrewn re got, Ma ez yeka ku şîr bidê wî û xwedî bikê şanî we bidim. Vê cem me tu li dayika te vegerand da ku çavê wê bi te ronî bibe û xemgînî jî nebe û xemgîn jî nebe. Piştî tu mezin bûyî te yek kuşt. Me tu ji xema wê kuştinê xelas kir. Me tu bi gelek derd û bela îmtîhane kir, lê belê her carê me tu rizgar kirî. Te çend sala li nava xelqê Medyenê digel Şueyb pêxember mayî. Ey Mûsa! Paşê li gorî teqdîrekê tu hatî. Yanî di bin teqdîra me de, di bin qedera me de tu vegeriyayî dîsa hatî. Min tu ji bo pêxembertiya xwe bijartiya. Yanî min tu ji pêxembertiyê re neqandiya. Tu û birayê xwe bi hev re nîşanên min bibin û di bîranîna yanî zikrê min de sistiyê nekin. Hûn her du herin cem Fîrewn, lewra ew pir di ser xwe ve çûye. Hûn her du gotineke xweş jê re bibêjin. Belkî ew aqil bigire yan jî ji Xwedê bitirsê û ji rêşaşiya xwe vegerê. Gotin, Xwedayê me, bêguman em fikara dikin ku ew zû ceza bidê me yan jî hê bêhtir ji ser xwe ve biçe. Xwedê got, Metirsin. Lewra ez bi alîkariya xwe bi we re ma, dibihîzim û dibînim. De heydê, hûn her du herin û jê re bibêjin, Em pêxemberê Xwedayê te ne. Vêce Îsraîliyan digel me bişîne, dev ji wan berda û bes azarê bide wan, yanî îşkencê bide wan. Me ji Xwedayê te mucîzeyek aniye ku ew nîşan e li ser pêxemberiya me û selametî ji wî kesî re ye ku bide pey hîdayetê. Bêguman wehî ji me re hatiye hinartin ku bêşik ezab ji bo wî kesî ye ku pêxemberan ku bi pêxemberan bawerî neyînê û berê xwe ji heqiyê vedigerînê. Ha ezab ser wî kesî ye. Fîrewn got, Ey Mûsa! Ma Xwedayê we kî ye? Mûsa jî jê re got, Xwedayê me ew Xweda ye ku her tişt daye mexlûqên xwe. Piştre berê wan daye riya rast. Fîrewn jê re got, Ku welê bê, naxwe rewşa wan miletê berê dê bibe çi? Mûsa jê re got, Zanîna derbarê wan de li cem Xwedayê min di kitêbekê de ye. Xwedayê min ne şaş dike ne jî ji bîr dike. Wa axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemin. Daxwaza ma herî dawî ev e hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê Alemîn e.